Heya niha li sinorê qezaya Akrê kertê taybet weke pêtivî pêşveçûn bi xwe ve nedîtiye û nekariye bibîte rêxweşker bo karkirina welatî û derçûyên zanko û peymangehan li nava vî kertî de. Aborînasek jî xuya diket hikûmet û aliyên peywendîdar rêxweşker nebûne bo weberêneran heya li vî bajarî projeyên girîng tê de hatibane dirûstkirin. Pêtiviyê tu çi bikeyî yan ku îdare yan ku dam û dezgehên hikûmî lêre rêkê xweş kin ku sermayedarê derve bête di nav Akrê de. Ku rabî çend proje ku encam de di nav Akrê de ev proje xizmeta vî bajarê bikin. Ev e di çawa rêkê xweş kin bi rêka aktîvkirina yasa û weberhênana Kurdistanê. Heke tu vê yasayê aktîv bikeyî ew taybetmendiyên dayîne sermayedara tu bi wan xweş ke di nav Akrê de temen ew jî dêne nav Akrê de û dibin egerê hindê ku çend proja nav Akrê de encam biden vî haletey an vê rêkira dê barê an ku kertê taybet dê rolê xwe bînîtin di nav Akrê de bo xizmetkirina bizava bazirganî an ku bizava aborî di nav Akrê de. Ji layê xwe ve qaymeqaymê qezaya Akrê dibêje, ew rêgir nebûne li hemberî weberhêneran bo dirûstkirina projeyên kertê taybet, belkî berovajî eger ev proje hatibana dirûstkirin, dabine barsivikiyek ji bo hikûmetê. Vê govê jî weberhêner hebin, kargeh hebin, sermayedar hebin, me wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê li sinûrê qeza Akrê em hemî piştevaniya xwe bo lê diyar dikin û em şên Bi rêkê yasayî muwafqatê usulî bo wergirîn ji pêxemet hindê ku xelkê me kevîte di karî de û barê hikûmeta Herêma Kurdistanê ji layê damezrandinê ve û ji layê teşxîlkirina xelkî ve û ji layê dabînkirina firsetê şûlî bo cehêla û bo xelkî dê siviktir lê hêtin eger kertê taybet bikevîte karî. Hîç rêgirî ji layê me ve nehatiye kirin, bil'ekis me handana kirî, piştevanî me ya kirî, erd me yê terxan kirî. Moletêt kariyêt bo hatîne dan. Hindek şûlê sivikêt biçûkêt hatîne kirin, belam ku şûlê mezin li Akrê piştlayê kertê taybet ve cihê daxêye di va 34 sala de me nedîtiye sermayedarekî xwe daye ber. Aktîvnebûna kertê taybet li van salên dawiyê de gelek ziyan hebûyne. Ji ber ku niho derfetên karî li vê deverê gelek dikêmin û damezrandin hatiye rawestandin ji layê hikûmetê ve. Lewra ve jî bûye sedem ku berdewam rêja bêkariyê bi taybetî li nava gencên vê deverê berev rêjeka zor biçîtin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.